Bismillahirrahmanirrahim. Ji Riyadussalihînê Baxê Qenca em ê hinek hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam em ê bixwînin. Di behsa heqê dê û bava, qenciya li dê û bava û sileyê rehmê yanî mirov ser aqrebayê xwe, xweyiyê xwe, mirovê xwe, pismamê xwe de herê qenciyê li wa bike û ji wa re baş bê derheqê wa de ye. Qal Allahu Teala, Xuda wiha kerem dike Rabbê alemê, Bismillahirrahmanirrahim, We'budullaha, îbadetê Allah bikin, we la tuşrîkû bihî şeyen, ti tiştî ji Xudê re nekine şirîk, we bil walideynî îhsanen, û bi dê û bavê xwe qenciyê bikin, baş bin, we bi zil qurba, û bi aqrebayê xwe, xwe ya aqrebayê xwe, wel yetama û li yetîma qenciyê bikin, wel mesakîn û li miskîna, belengaza, wel carî zîl qurba û wa cîranê goy nêzîkî te, cîranê te û nêzîkî te yan cîranê te û aqrebayê te jî ya, wel caril cinûbî û ew cîranê ku mala wî ye dûr a. Wessahibî bil cenbî û ew hevalê di rex te de yanî ku pîreka te ye. Webnis sebîlî û bi rêwengiya jî qinciyê bikin. Wema meleket eymanukum û ew ê ku di bin destê we de ne yanî xizmetkarê we û kolê we û cariyê we. Erê, Sûretê Nîsa ayet 36. Di ayeteke din de Xuda wiha dibêje, Wettequllahe ellezî tesâelûne bîhî wel erhama. Wettequllaha, teqwaya Allah bikin. Teqwayî çi ye? Tişta ku Xwedê gotiye bike, bike, tiştê ku Xwedê gotiye neke, neke. Yanî xwe ji ezabê Xwedê biparêze. Bi çi awayî tê xwe ji ezab parêzê? Bi îtaeta emrê wî û bi îctînab û dûrkirina ji nehyê wî. Ellezî ew Xwedayê ku tesaelûne bîhî, hûn bi wî hûn tişta je dixwazin, hûn siwalê je dikin, hûn tu bi xatirê Xwedê kî, hûn sonda dixwin, hûn navê Allah dibêjin. Wel erhama û ji hiqûqê Aqrabaya jî bitirsin. Yanî hiqûqê hevdu neperçiqînin, zulmê û tadayiyê li hevdu nekin, qenciyê li hev bikin. Yanî sila rehmê, erham, çima ji ber rehîm navê malzarokê ye. Yanî malzarok. Rehîma pîrekê, malzaroka pîrekê. Ez ji bo ku aqreba hemû ji malzarokekê hatina. Birana, amin, xalin, xatîkin, metikin, ya vana hemû ji çi ne? Ji malzaroka bavê xwe û kalê xwe. Yanî erhamê wan, malzarokê wan yek in. Yanî aîdî ji van re dibêjin erham. Wellezîne, Xwedê Teala pesnê van kesa dê, ew ê ku yesilûne digihênin ma emerallahu bîhî en yûsela, tişta ku Xwedê emir kiriye ku werê gihandin cihê wê, wî tiştî digihênine cihê wê, tiştê ku Xwedê Teala gihandina wê emir kiriye ew jî wê digihênine de. Yanî ku mo xwe bigihêne aqrebayê xwe, xwe ji hev qut neke û qenciyê li hev dû bike. Di ayeteke dinê de dibê, Wewasseyna el-însane biwalideyhi husnen, Me şîret li însanî kiriya ku bi dê û bavê xwe qenciyê bike, ji dê û bavê xwe re jî qenc bê. Me ev şîret û wesiyet me li însan kiriya. Di ayeteke dî de Xwedê Teala wiha kerem dike ji sûretê Îsra ayet 23 û 24, Weqaza Rabbuke, Rabbê te hukm da, yanî wilo hukm kir, wilo qerar daye, emir kiriye, gotiye çi? Weqaza Rabbuke, Rabbê te qerar daye, hukm kiriye, emir kiriye, Ella ta'budu illa iyyah, Ji wî pê ve ji kesî dî re îbadet nekin, serê xwe ji kesî dî re netewînin, emrê Xwedê ser emrê kesî re negirin, qanûnê Xweda ser qanûnê kesî re negirin, nehî û yasaqê Xwedê ser yê kesî dî re negirin. Ma xeletî no? Gelê temaşevana em lêborîna xwe dixwazin em xeletî. Me got emrê Xwedê ser yê kesî dî re negirin me xelet kir. Emrê kesî dî ser emrê Xwedê re em negirin. Em xeletî cana ziman dixelitê dişeqitê. Erê. Emrê kesî dî li ser emrê Xwedê re em negirin. Qanûnê ti kesî dî em ser qanûnê Xuda re negirin. Emr û yas nehî û yasaqê ti kesî dî em ser ê Xwedê re negirin. Yanî îbadet ji Xuda re ye û hew. Ve bil walîdeynî îhsanen û dîsa Rabbê te emir kiriye gotiye bi dê û bavê xwe qenc bin. Îmma heger yebluxenne bigihîjin indeke li cem te el-kîbera, ev dê û bavê te li cem te pîr bibin, bigihêne mezinatiya xwe, ehedoma her yek ji wan ew kîlama yan yek ji wan e. Her du, yek ji wan e yan her du, her du li ba te pîr bibin yan yek ji wan li ba te pîr bibê, bi pîrîtî tu bigihînî, tu bigihîjê wan, fela tequl lehuma uffin, ji wan re nebê ez aciz bûm, ji wan re nebêje of ez aciz bûm. We rihê min stand. Wela tenherhuma û neberdewam. Wara şer neke. Wequl lehuma qewlen kerîmen gotineke bi qencî bi başî bêje. Wexfiz bitewêne lehuma ji wara cenahe zullî baskê kêmayiyê û zelîliyê mîne rehmetî ji teref rehmê ve yanî bi rehmê baskê xwe ji wara dêne û wequl û vê jî bêje Rabbî irhemhuma Ya Rabbî rehmê li dê û bavê min bike kema bê çawa Rabbeyanî sexîren bê çawa wa jî bi zarokatî bi biçûkatî ez xwedî kirime û guhdariya min kir guh li min kirine Ya Rabbî tu jî rehma xwe li wana bike vê duayê jî geh tu ji wan re bikî. Ya Rabbî rehma xwe li wan bike bê çawa wan jî bi zarokatî guh li min kirine. Ez xwedî kirime. Di ayeteke dinî de Ve wesseyna el-însane Me şîret li însanî kiriye, me wesiyet li însanî kiriye, bîwalîdeyhî me şîreta dê û bavê wî me lê kiriye. Emanetê dê û bavê xwe, guhdarê dê û bavê xwe ba. Çima? Hemelethu ummuhu Dayika wî wî hilgirt. Di zikê xwe de. Wehnen ala wehnin. Zehmetî li ser zehmetiyê. Yanî wilo ne bi rehetî hilgirt. Heta ji bazarê du kêlo sêv û pirteqan miho li milê xwe diket poşet de destê miho qut dibin. Heta tu tiştekî dêne ser milê xwe dibe ez ê ji bazarê bênim bê çi zehmetî miho pê de dibînê. Ê de diya ma Neh meha zehmetî li ser zehmetiyê di urê xwe de hilgirt. Ve fîsaluhu fî ameynî, qutbûna wî ye ji şîr di du sala de ye. Yanî hemlê wî neh heyv û tevlî û heta ku êdî ji şîr jî qut bibê du sal dike. Êdî me wesiyet li însan kiriya, me gotiye çi? Enişkur lî we lî walîdeyka, şikrê min jî bike û şikrê dê û bavê xwe jî bike, ji min re jî û ji dê û bavê xwe re jî şikir bike. Ev derheqê qenciya dê û bava de ayet ev bûn, gelekê dî jî hene lê belê bi vê nake em ê bes bikin ka em ê derbasî hedîsa bin ka Pêxember aleyhissalatu vesselam çi gotiye. Ji Ebû Ebdurrehman Ebdullahê kurê Mesûd Xwedê jê razî bê qala dibêje dibê seeltu nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem min ji Pêxember pirsî eyyul emelî ehebbu ilallahi kîjan emel bêhtir tê hejêkirin bal Xwedê ve yanî Xwedê Teala bêhtir hej kîjan emelî dike. Qala Pêxember got, Es-selatu ala weqtiha limêja di wextê xwe de. Limêja ku di wextê wê de bê Xwedê Teala zaf hez jê dike. Qultu min got, Summa eyyu peyre kîjan? Qala birrul walideynî got qenciya li dê û bava. Qultu min got, Summa eyyu peyre kîjan? Qala el cîhadu fî sebîlillahî xebata di riya Xwedê de. Cîhada di riya Xwedê de. Erê na xwe limêja di wextê wê de. Mezina limêja di wext de em sivik nebînin. Limêj mezine ser di vê hedîsê de Xwedê Teala yanî pêxemberê me limêjê tênê pêşa cîhadê. Hejêkirina dê û bava, qenciya dê û bava tênê pêşa cîhadê. Mane wê nawe êdî ku em cîhadê kêm bibînin mane wê nawe. Yanî em limêjê jî sivik nebînin ha. Û di wextê wê de. Em limêja xwe ji wextê nemaz bikin. Ka wana dîzî filîmê min heye. Ka bila dîzî filîmê min xilas bibe. Peyra me mêja xwe bikin. Bê naxwere. Acela wê nîne. Em wilo dibêjin. Ka firaxê me hene me firaxê xwe bişo. Ka şixulê me hene me şixulê xwe bikin. Ka maç heye bila maça me xilas bibe. Ka nizam çi, ka mêvanê me hene bila mêvan rabin ji me mêjê bikin. Ya çima tu dereng têxî? Mêja xwe di wextê wê de bike. An Ebu Hureyre Xwedê jê razî be qale be qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yeczi weledun waliden tu ewlad heqê bavê xwe nadê illa en yecidehu memluken illa bibînê ku bavê wî bindest e ebd û kolê hineka ye feyeşteriyehu bavê xwe ji wa bikirê û feyutîquhu êdî wî azad kê mecbûr dikê êdî bixwazê nexwazê azad bê ha ancax bi vî şikilê heqê wî bidê. Dîsa ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî bê dibê enne Nebîye sallallahu aleyhi ve sellem pêxember wiha re gotiya, Men kane yumînu billahi vel yevmil axirî Kesê ku baweriyê îmanê bi Allah û roja qiyametê anîbe felyukrîm dayfehu bila îkram û qenciyê ji mêvanê xwe re bike. Wa men kane yumînu billahi vel yevmil axirî Kesê ku îmanê bi Xuda bi roja qiyametê anîbe felyesil rehîmehu bila bi ser eqrebayê xwe de herê were. Wa men kane yumînu billahi vel yevmil axir kesê ku îman bi Allah û roja qiyametê anîbe felyequl xeyren ya bila bihesênê felyequl xeyren ya bila qenciyê bêjê ew liyesmut ya bila bihesênê. Wa anhu dîsa ji Ebu Hureyre Xwedê jê razî bî qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê pêxember gotiya Innallaha xeleqel xelqa Xwe Teala mexluqat xuliqandin. Heta îza ferexa minhu piştî ku ji wan vala bû, qametir rehîmu, eqrebatî, xwedîtî rabû ser xwe. Feqalet, got ku haza meqamul aizî bîka minel qetî'etî û li huzûra Xwedê de got, Ev sekna wî kesê ku ji qutkirina eleqa mirovatiyê xwe diparêze ya. Ev meqamê wî kesê ku el-aizî bîke, ku xwe bi te muhafaze dike minel-qetî'etî, ji qutkirina eqrebaya. Yanî ev ew meqam e. Ê ku bêjê Ez xwe ji eqrebayê xwe qut nakim ku ev meqamê wî ye yanî yanî wê di huzûra te de be. Qale ne'am. Got belê. Xwedê Teala got belê. Ema terzeyna, Xwedê Teala jê re got ma qey tu ne qayîl î en asîla ez bigihênim men wesaleke ê got te bigihênê cihê wê ez jî te wî bigihênim yanî rehma xwe. Wa aqta'a ez rehma xwe jê qut bikim men eqta'eke ê got te qut bikê te bibirê heqê eqrebatiyê bibirê ez jî ez wî bibirim. Ma tu pê neqayîlî qalet bela eqrebatiyê mirovatiyê jî xweyîtiyê jî got belê. Bela ya Rabbî qale fezalike leke îdî Xwedê got temam got wilo ji te re. Yanî got ez vê ji te re ez qebûl dikim. Suma qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Îqreû bixwênin în şi'tum, heke hûn bixwazin vê ayetê bixwênin, fehel eseytum, qey hûn hêvî dikin, în tewelleytum, eger hûn pişta xwe bidin hev, îca en tufsidû fil ardî, hûn li ser wê erdê fesadiyê bikin, we tuqetti'û erhamekum, hûn xwedîtiyê di nav hev de hûn bibirin. Ulaîke ha vanê wilo ew ê ku fesadiyê ser wê erdê dikin û xwedîtiyê qut dikin, ellezîne ew ê ku le'anehumullahu Xwedê le'net li wan aniye, feasammehum Xwedê wan ker kiriye, we e'ma ebsarehum û çavê wan kor kiriye. Di rîwayeteke Buxarî de dibêje feqalallahu teala men wesalekî wesaltuhu kesê te bigihênê cihê wê ez ez ê wî gihênime rehma xwe, we men qeta'ekî qeta'tuhu kesê ku te qut bike ez ez ê wî qut kim. Dîsa ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî bê dibê zilamek hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam feqale got ya Resûlê Xwedê men eheqqun nasi bi husni suhbeti sehabetî kî ya layîqtirê însana bi hevaltiya xweşik wa jê re bikim ez hevaltîke xweşik pê re bikim qala Pêxember got ummuke got diya te ewil hevaltiya xweşik bi diya xwe re bike. Qale summa men peyre kî ya ê heqtir, layîqtir? Qale ummuke got diya te ya. Qale wî zilamî got summa men peyre kî ya? Qale ummuke got diya te ya. Yanî sê neqla vî zilamî pirsiye gotiye ma kî ye ma kî ye? Her neqlê pêxember gotiye ê layîqtirê got te hevaltiyeke xweş pê re bike diya te ya. Qale summa men peyre kî ya? Hê jin û qale ebûke got bavê te ya. Neyse sê neqla pirsiye pirsiye gotiye bav ne gotiye dê neqla çare gotiye bavê te. Yanî heqê dê hevaltiya bi dê re bi xweşikatî layîq e. Wa fî rîwayet gotiye ya Resûlullahî men eheqqun nasî bi husni suhbetî Kî ye layîqtirê însana ku ez suhbeteke hevaltîke xweşik pê re bikim? Qale ummuka summe ummuka summe ummuka Diya te dîsa peyre diya te dîsa peyre diya te. Peyra bavê te û peyra ednake û ednake û îdî yê nêzîktir û nêzîktir. Ev jî hedîseke zehf balkêş e. Ve anhu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem dîsa ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî bê qale dibê Rexîme enfun sümme rexîme enfun sümme rexîme enfun Hey pozê wî bişewtê Hey dîsa pozê wî bişewtê û piştre dîsa pozê wî bişewtê. Pêxember sê cara gotiye pozê wî bişewtê, pozê wî bişewtê, pozê wî bişewtê. Weke niha em kurmanc em bê xwelî li serê wî bê, hey xwelî li serê wî bê, hey xwelî li serê wî bê. Ew îca sahabiya pirsî got ya Resûlallah kî xwelî li serê wî bê, kî pozê wê bişewtê? Men edreke ebeweyhi indel kîberî Kesê ku bigihê dê û bavê xwe li cem pîrîtiyê, yan bigihê yekî ji wan yan bigihê her du wan û nekevê cenetê de, bavê xwe bi pîrîtî bibînê dê û bavê xwe ya her du wan ya yekî û cenetê heq nekê û nekevê cenetê de wey pozê wî bişewtê. Wey pozê wî bişewtê û dîsa pozê wî bişewtê. Yanî çi ye mana wê? Wadê ku bavê xwe yan diya xwe her du wan bi pîrîtî yan yekê ji wan bi pîrîtî bibînê weka Ceneta wî hatibû ber lingê wî. Karîbû bi rehetî cenetê ji xwe re qezenc bike, bikeve cenetê de ew firset ji destê xwe derxist, ê xwelî serê wî bî. A. Bes e. Ka çi ma zî maye? Hê maye sine. Dersek maye. Dersek bêhtir jî. Ê tamam. Di derheqê hiqûqê dê bava de bila li vê derê bes bê derheqê wê de hê ayet û hedîs zehf in lê belê ji ber dûvdirêj nebê em ê li vê derê bes bikin. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me a herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.